Bernameya Aswên Binefşî dem baş temaşevanê hêja. Em ê îro behsa helbest û wergerê bikin. Mêvana me ya îro helbestvan û wergervan Axîn Welat e. Hûn bi xêr hatin. Birêz Welat em pirsekî wiha dest pê bikin hûn ji kî derê ji dayik bûn û niha li kî derê dijîn? Ez li gundê Serêkaniyê ya girêdayî Efrînê sala 1970 ji dayik bûm û niha jî li Swêd dijîm. Bandora çi bû pênûs kete nav teliyê we de ya teliyê we dest avêtin pênûsê? Wela ez karim bêjim bandor pir bûn. Belkî yek ji wan a bavê min be. Berê jî min gotibû. Bavê min bi xwe yanî wextê ku min çavê xwe vekir min dît di nav kitêba de ye hema. Belkî ne li gor daxwaza min bûn lê lê hema em li ser mezin bûn. Û wekî dî jî belkî xweşikbûna gund bû, belkî tiştekî di hundirê me re de heye me re nikare yanî şîrove jî bike. Ez karim bêjim hêzek e, wê hêzê dest avêt min. Yana min bi xwe ti biryar neda û ne jî min zanîbû wê tiştek hebe yanî. Tê bîra te te kengî dest helbestê girbû? Ya jî te destpêkê helbest nivîsand? Belê, destpêkê helbest nivîsand. Belkî helbesta yekê nayê bîra min lê ez karim bêjim hestê hestê ku bi mir çêdibûn ew tên bîra min. Yanî ez zanim ez di emrekî biçûçik de bûm. Yanî pir yanî pir ji helbestê biçûçiktir. Mesela ez ez derdiketim derve li derdora malê ez ji xwe re digeriyam wek daristanekê. Yanî mala me di nav daristanekê de bû. Belkî ew ez ketim bin bandora wê siruşta xweş. Îca min dengê çivîka dibîst, min dengê dara dibîst, min dengê avê dibîst. Ez pê dihesiyam hêzek di hundirê min de heye wexta ku ez van denga dibîsim ew hêz xurttir dibe. Ya tê bîra min ev e. Dû re jî helbest tabî nivîsandin. Gelek nivîsandin û avêtin jî lê xweş bû. Ji bilî we kesên dît malbata we de helbestvan hene ya jî nivîskar? Na. Hevalnê te hene? Ez karim bêjin yê wê demê jin hebûn? Na. Yanî gundê min bi xwe gundekî biçûçik bû. Ez tê de belkî hevalek du hevalê ji min nêzîk hebûn wekî dî bêtirê bêtirê xwe ez bi tenê bûm. Yanî ez dikarim bêjim ya herî nêzîk ji min ji malbatê qîza apê min bû. Em bi hev re mezin bûn. Ew ji min nêzîk bû û rihê wê jî nêzîkî min bû ji min fêm dikir. Lê me ti carî ser helbestê ne neaxivîbû. Yanî ez dikarim bêjim bandorek serrast wilo tune bû li ser min. Tenê tiştek di hundirê min de hebû ew bi xwe mezin bû. Ew dema ku em bêjin wî dengê siruştê, wî dengê xwezayî ku hestên nava te xurt kirin û te dest avête pênûsê. Niha jî tu heman îlhamê ya jî bi heman şêweyî Tu hêz digirê ya jî tu karê wan hestê te tev digerin ku tu helbestê binivîsê. Dema tu em bêjin dengê çivîka dikê ya jî xwe şêna bayê dikê ya jî mirêna avê dikê. Na ez karim bêjim bi şêweyekî dî bû. Yanî berê ez çi navî lê bikim belkî bêtir bi alî romantîkiyetê diçû. Yanî ana axaftina min bi kevira re pir bû. Yanî heta carna xwehê min wan tînin bîra min. Ji min re dibêjin dibê te pir bi xwe re diaxivî, te pir bi kevira re diaxivî. Em em ji xwe re dilîstin me bi xanîka em dilîstin. Me kevir didan ser hev. Erê min hez dikir tim bi tenê. Yanî îca ew romantîkiyetek di navbera min û van tişta de çêbûn. Ma navbera min û kevira de, dara, her tiştî. Belkî romansiyetek qels bû. Lê ana wextê wextê ku ez binivîsim ez karim ji te re bêjim bi biryar. Yanî berê berê ne bi biryar bû. Tenê hestek bi min re çêdibû û min min ew hestê han bes dinivîsand yanî. Lê ana bi rengekî dî bû yanî. Ez karim bêjim belkî Ez ez bêtir îca rêberiya wan hesta dikim. Berê na. Hestê min wan rêberî dikir. Niha ez karim bêjim ez ê wilo binivîsim, ez wilo dinivîsînim. Baş e, em te pirtûka xwe ya yekem kengî çap kir? Ya yekem sala 2000 e bû. Sala 2000 e. Kurdistanê ya jî ji derveyî welat? Na, ji xwe zehmetiyê ku min dîtin pir bû. Ev ya sala 2000 e. Ev helbestê te yê yekem in te tê de kom kir? Belê. Çend helbesta pêk tê? Ev yê yekem in çend ne diyar e û na. Keş kerema xwe aliyê dî bide qemer. Helbest ne bê ziman. Navê wê. Erê, navê pirtûkê helbest ne bê ziman. Ev helbestê min ê destpêkê bû nê ku min dest pê kirin. Ew jî belkî taybetmendiyek wê heye ji ber bêtir min bi zaravayê Efrînî nivîsand. Yanî devoka Efrînî. Devoka Efrînî ne tam tam Efrînî ye lê gelek tiştê ku em li herêma me bi kar tînin me ew bi kar anî. Yanî em dibêjin çiya yêd me, êd. Ev li şûna ên. Tevî her du jî rast in yanî. Lê ev şekî taybetmendiya wê Baş e ka em ji devoka Efrînî helwestekî ji we guhdar bikin. Ez karim yekê ji te bixwînim. Bila temaşevan bibînin ku helbest devoka Efrînî çawa tê hûnandin. Ew bi xwe tu pir bi ferqa wê nahesê yanî ji ber kurdî ye. Nameyeke vekirî. Çima ev zaroka ku di hundirê min de veşartî Hêvar bi hêvar neynikê bêdeng dişkîne, bi têlên birînê dilîze. Payzûk û heyranokê dayika ji zeviyê birînan dicivîne. Ken û giriyê xewna ji rûyê şevê dimale. Careke din dikeve nava êşê û bi min re dibêje, Sersala te pîroz be ey diya zaroka bênav. Dest xweş lê bi rastî min tu yanî devo şêweya Efrînê pir tê de nediyar e te cih guvaştiye. Na ne di her helbestekê de wek wek min ji te re got tenê tiştine biçûk in. Ez bi xwe ew cudabûna di navbera devoka Efrînê û ya din de pir nabînim ji ber ku rê ziman yek e yanî lê belkî wextê ku li derdora me dibêjin na zimanê we em jê fêm nakin. Mesela perwerdeyê û hinek mesela perwerdeyê. Perwerdeyeke giştî nebe bixwaze nexwaze wê hinek pirsgirêk ya jî ev hevdû nefêmkirin wê çêbibe lê hêdî hêdî bi rêya çapemenî bi rêya pirtûka bi rêya Taybetî perwerdê hêdî hêdî ev pirsgirêkê ya jî ev pirs wê ji holê rabin. We pirtûka duwem kengî dest pê kiribû? A duwem piçekî dereng hat çapkirin. A pêşî di sala 2000 a derket. A din Bayê Bakur ew Ji Weşanxaneya Avesta di sala 2006 an de ev hate çapkirin. Lê ez ji helbestê ne qut bûm yanî. Yanî nivîsandin her hebû lê wekî dî ez pir Yanî pir zorê nadim zû zû çap bikim. We dema ku dest nivîsandina helbestê kir, aliyê civakê de em bêjin wê demê weke jinek pirsgirêk çi hebûn? Malbat, derdor, astengî ya jî em bêjin piştgirî çawa bû? Berê. Bi her halî wextê ku min min dest pê kir zehmetî pir hebûn. Yek ji wan kurdiya min bû. Min nizanî bi kurdî. Îca ez di emrekî biçûçik de min tim ji bavê xwe dipirsî. Perwerda xwe bi erebî. Bi erebî de belê. Ez bi xwe li gund çêbûm yanî wextê ku min dest medresê kir min nizanîbû ez bi erebî biaxivim. Çima hûn bi kurdî diaxivin? Divê hûn bi erebî biaxivin. Îca ev ya pirsgirêkek bû ku me. Em dipeyivîn lê xwendin û tîpê kurdî û nivîsandin me nizanîbû. Van tişta hinek yanî pirs dianîn holê. Yanî di emrekî pir biçûçik de bûm ji bavê xwe dipirsî ka tîpê me yê kurdî tune ne? Îca tirs hebû. Nizam belkî tirsek tirseke Yanî pir pir ez nikarim bêjim heqê wan hebû ewqasî bitirsin. Lê wilo bû yanî waqe wilo bû. Yanî cî de ji min digot na van pirsana nepirs. Digot çima nepirsim yanî mesela çima televîzyona me bi tirkî diaxive bi erebî diaxive çima bi kurdî naaxive. Îca wextê ku me re wilo dipirsî tirs bi xwediyê me re çêdibûn. Yanî Bavê min cî digot van pirsa li li dibistanê nepirs ji kesekî yan ji kesekî dîr nebêj yanî tim tirsek di hundirê me re de Ji ber ku wa êşê wê kişandibûn ji ber Berê. Îca wextê her tim digot na ev na han tune bû bêtir dihişt ez bipirsim çima na îca vê carê. Dû re hêdî hêdî bavê min vekirî bû yanî biçekî yanî ew dikir teqebul dikir. Hêdî hêdî bavê min dest pê kir ku piştgiriya min kir. Nizanîbû tiştê helbestî li ba min hene ya hewldanê nivîsandinê hene lê tenê piştgiriya min kir ji ber ku ez dixwazim xwe bielmînim zimanê xwe. Zehmetkêşî di kitêba de hebû. Ti pirtûk tune bûn ku em xwe jê. Te destpêkê bi erebî nivîsand? Na, destpêk bi kurdî bû. Ha, te ewilî bi kurdî dest pê kir. Ewilî bi kurdî min dest pê kir. Lê hewldanê erebî her hebûn. Bi yanî bi tesîra ku xwendin bi erebî bû, her tişt bi erebî bû. Belkî Loma min xwest destpêk bi kurdî be ne bi erebî be. Ji ber ku. Pirtûka pirtûka helbesta ya bi kurdî te xwendî kîjan bû tê bîra te ya ewil? Cegerxwîn. Ji ber ew hebû. Ji xeyrî wê tune bû. Ew jî bi zorê me me peyda kir. Yanî tê bîra min wextê ku min kîne em me peyda kir ji mala hevalekê li gundekî dî. Ev kolê me teva ye cegerxwîn. Temam. Îca ew Cegerxwîn bi min re bû wek heval, ew kî ne em a Cegerxwîn bi min re bû wek hevalekî. Him min xwe jê fêrî kurdî dikir, him jî hestê helbestî yanî tevî ku belkî ne ne pir pir nêzîkî şêweya min bin lê lê ew destpêk bû yanî. Ev psîkolojîkekî çawa ye? Mesela bêjin tu bi erebî perwerde dibînî û tu tê malê li kurdî digerî û kurdî ji bo ku helbest bi kurdî binivîse bi zimanê dayikê. Destpêkê zehmetî hebû. Yanî ji ber ku yan ez karim bêjim belkî me ew zehmetî ji xwe re çêdikirin. Ya jî ne dîsa em lê lê ew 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 rewşa ku dihat ser me wê ew zehmetî ji me re çêdikirin. Psîkologiyek nexweş bi me re çêdibû. Yanî mesela ez diçûm medresê wê wê tedel min bihata eger ez bi kurdî biaxivim. Yanî tê bîra min carekê ez bi kurdî diaxivîm mamosteyê medresê hat li min xist. Yanî çima tu bi kurdî diaxivî? Min got ji ber ku ez bi erebî nizanim. Îca min bi erebî jî ev digot. Got çawa tu bi min re diaxivî eger tu bi erebî nizanî? Min got ji ber ku tu bi kurdî nizanî. Îca van tişta yanî êşek me re çêdikin. Bihêl ez ji vî zimanî hez bikim û ez bi xwe xwe fêr bikim. Ne tu bi zorê ne wexta îca wexta ku ku tu pê dihesê ev ev zimanê han li ser te mefrûd e. Divê tu bielimî. Ca tê xwe bielimînê, tabî tê xwe bielimînê lê lê tê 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 xwe jê dûr xînê. Wê nekev hundirê te, wê nekev nav hestê te. Loma belkî ev dibêjin red fe'l yanî ev ew ahan bi min re çêkir. Na ez ê bi kurdî binivîsim, ez ê xwe bielimînim kurdî û bi kurdî binivîsim û ne bi erebî. Destpêk wilo bî lê dû re yanî bi xwe wextê dibe zimanê helbestê îca nema ferq dimîne tu bi erebî dinivîsê bi kurdî dinivîsê ya muhim ew hestê te bigihên yê yê ku tu dixwazê bigihînê wan. Baş e, em ji wê pirtûka te duem helbesteke dî guhdar bin ji kerema te. A duem Bayê Bakur. Hizra min a bi te hilçûyî, destên te yên bi min hilçûyî û dayende. Rêbwar im, ne rawestgeh rûyê min bi bîr tînin, ne şêmka derî solê min dide ber hev. Pêjna min di rêyan de winda dibe. Bi dabûrîna te re dîsa gur dibe. Şêlûbeliya odê ji şevşevokên min re bihêle, tenê ba li benda baskên min e. Ji destên te yên şerpeze û germ difirim. Şêlûbeliya odê ji şevşevokên min re bihêle, Tenê ba li benda baskên min e. Ji destên te yên şerpeze û germ difirim, lebat bi lebat gewdê te dipîvim û hemû şevên şêt. Bêhna qeşayê ji destên min dihat û bagera zivistanê dûrî zeviyên fîşekan, gumirîna guleyan. Pêjna lingên te bû, derî nîvkêşî dihîşt û siya te. Ya şayîk li ser dîwarên herî û kayê dirêj û zirav dibû. Derî nîvkêşî hişt, her du çavên min girtin. Pêjna lingên te ye nêzîk dibe, newêrim çavên xwe vekim, ne derî bigirim. Cihê helbestê li cem te çi ye? Ez yanî ku ez nenivîsim ez ez tune me. Dema ku merov helbestekî bixwîne hûn dizanê ku jinekî nivîsandiye ya mêrek ya jî ferqiya vê çi ye li cem te? Ez belkî karibim Cudahiya hestan pê bihesim. Yana ez bi xwe li dijî fikra yanî em têxin rêzekê ev helbesta jinê ye û ev helbesta mêr e. Ez li dijî vê ew ê me. Na. Wekî dî ez karim bêjim meselen ev helbest jinekê nivîsandiye ji ber ku ez wilo pê hest dikim. Belkî tiştnî ne diyar bin lê ez ê Ez ê karibim hest bikim ev hestê jinekê ne, ne ê mêrekî ne. Lê ne ziman. Ziman wê her wê her bimîne ziman yanî tu nikarî bêjî ev ziman mê ye, ev ziman nêr e. Yanî. Nêrî nêrîbûn û mêbûn hest diyar dikin. Berê. Tenê hest Ne yanî yani dibêjin taybetmendiyeke nivîsandina jinê heye, taybetmendiyeke nivîsandina mêr heye. Bes ez bi xwe bi vî tiştî nahesim yanî. Yanî wextê ku ez wilo bêjim mana xwe ez ez yanî ez alîkariya cudahiya navbera jin û mêra dikim. Ez naxwazim alîkariya vê fikrê bikim. Helbest helbest e. Çi jin binivîse ya mêr binivîse. Lê carna gelek jin hene bi hestê mêra dinivîsin. Ez li dijî wê me jî. Na ez ê ez ê ez ê jin bim û binivîsim. Ez ti carî ez ti carî nabêm wela xweska ez mêrek bama min wilo binivîsanda ya jî Ya jî heta ez nebêjim ez diyar bikim van tişta di di nivîsandina xwe de yanî belkî ew ji qelsiya te tê belkî belkî ev ev pirsgirêkeke di te de no te te ji xwe hez nakî wek jin yan yan ew hêza te tune ku tu li hember civakê bisekinê û tu û tu xwe diyar bikî wek ku tu tu yê yanî. Û ji xeynî zimanê kurdî bi zimanê dî jî tiştek dinivîsîn ya jî? Berê erebî ez her dinivîsim min yanî. Çi? Helbest? Helbest. Wek berhem? Du berhem bi erebî nivîsandin derxistin. Yek sala 2010 11 Belê. Û a dijî vê dawiyê 2012 derket. Kurdî têra te nake tu bi erebî wê dinivîsî? Zanê ez bikim nekim yanî erebî. Ew jî zimanekî ku em li ser mezin bûn. Xwendina min bêtir bi erebî bû. Yanî meselen ew kitêbê henî wan yê bi kurdî nikarîbû min ji erebî dûr xîne. Ne te nas kir yanî kitêb tune bûn ya yekê ez mecbûr dimam bi erebî bixwînim. Îca wextê xwendinê te zêdetir bi erebî çêbûn yan bi zimanekî dî çêbû bêyî ku tu pê bihesê ew ew ziman bi te re dijî hestê te yanî kare kontrol bike li gor ewa xwe dûr e li ba min yanî ez hez dikim. Kîjan pêş e erebî ya kurdî? Di kîjanê de xwe rehet bêhtir hîs dikê dema te dinivîsî? Ez nikarim bêjim kîjanê de rehet im. Ez dikarim bêjim her zimanek tiştekî dide min. Yanî erebî wek ziman pir zengîn e. Wextê ku ez dinivîsim taybetmendiyek erebî heye. Ez pê dihesim gerek ku ez nizam belkî ew jî tiştekî Bêyî ku me re biryar bide, yanî ew jî red fe'lek e belkî ji ev zimanê hanê ku hat ser min û li ser min ferd bû û min bi zorê xwe elimand, wexta ku ez binivîsim divê ez ji yekî ereb bêtir, xweşiktir binivîsim. Belkî tiştekî wilo jî heye. Lê hinga tu kurdî dinivîsê tu çi difikirê ji kî bêhtir? Na wextê wextê ku ez bi erebî dinivîsim belkî ez ez dibêjim divê ez tiştekî binivîsim ereba bi xwe nenivîsandibe yanî tiştekî cuda be yanî rihê kurdî bide xuyakirin yanî her bi xwe bi vî tiştî dihesin jî yanî dibêjin wextê ku em bi erebî helbestekê dixwînin em di cî dizanin ev rihê han ne ereb e. Çawa nêzîk dibin? Mesela em bêjin derdor de aliyê em bêjin helbestê de di aliyê hestê wê de di aliyê em fîgor û wêneyê wê de aliyê sembolê wê de. Yanî ez çawa nêzîkî helbestê yan ew kes dema kesên ereb ya jî kesên ku bi erebî guhdar dikin ya bi erebî dixwînin wa helbestê we. Na ez dikarim bêjim heta niha yanî bi kêmanî ê ku ez bi wan re didim û distînim pir baş yanî nerîna wan xweş e. Yanî gelek cara hene hevalê min ê ereb helbestê xwe ji min re dişînin dibê ka rêzimana min rast bike. Têdî zimanê erebî yanî gelek tişt tê de hene ew ereb bi xwe nakevin nakevin kûrahiya wan tişta. Belkî ji ber ku zimanê wan ew hema li ser mezin bû. Lê ême wextê me xwend em me me bi rêziman xwend. Loma yanî loma gramatîka me ji a wan rastir e gelek cara. Lê we tiştek got, we got ku zimanê ereba zengîntir e. Ê baş e kurdê rojhilat bi farisî binivîsin, em ê bakur jî bi tirkî û hûn jî bi erebî û yê başûr jî bi erebî ji xwe wê zimanê kurdî yanî wê ji xwe dewlemend nebe. Ne divê ku em dewlemend bikin zimanê xwe vegerin ji ber ku ez bawer nakim ti ca tirkek û erebek, farisek ya almanek ya jî kesekî swêdîkek were ku bi zimanê me ji me re helbest û çîrok û romana binivîse û zimanê me dewlemend bike. Na bê guman wilo ê yanî ez ti carî nabêjim ku ev ne stubariya me ye. Na belkî loma jî min destpêk bi kurdî dest pê kir yanî. Ji ber ku ez weke erkekî dibînim. Na ez nabêjim erebî zengîntir e ji kurdî. Na kurdî zimanê helbestê ye. Yanî wek ku ez bi xwe li kurdî binirim, kurdî zimanê helbestê ye. Ji erebî bêtir. Yanî ana pir tiştê me hene wextê ku ku em di axaftina xwe yî rojane de em diaxivin, tu pê dihesê te sûretek da. Te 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 ne gotinek normal kir. Yanî mesela em dibêjin ka îro rêya xwe tê bi mixê. Yanî ev bi xwe helbestek e. Tê rêya xwe bi mixê. Yanî tu nabêjî ka tu îro bêce min. Zimanê helbestê ye yanî. Yanî ez ji te dilteng bûm. Tu gotin. Ez ji te bêzar bûm. Temam. Yanî yanî wek ziman bi xwe zimanê helbestê ye. Lê tenê belkî em lê hay nebûne. Yanî ana wextê ku em pir têkevin hundirê wê ez nabînim kurdî Ne zengîn e na. Ez dibêjim qisûr a me ye. Yanî ji ber ku. Ji ber ku em li ser mezin nebûn yanî zehmetî heye loma em li gor wî zimanî nikarin binivîsin. Yanî tabî me re hewl dide yanî an ez hewl didim wextê ku ez wextê ku ez bi kurdî dinivîsînim ez ziman min bi rê de dibe. Yanî wextê ku ez bi erebî binivîsîm na ez rihê xwe yê kurdî ew rihê min ê kurdî min dinivîsîne bi erebî. Yana wextê bi kurdî be na Yanî rihê te em bijîn giyana te bi kurdî ye lê tenê peyv bi erebî ne. Wext. Rih ti carî ji xwe dernakeve. Yanî rih kurdî ye wê her bimîne kurdî. Baş e em ji pirtûka te ya din jî ya sêyemîn kirê derketiye. Kengî ça bû? Berê ev jî sala. Ji kerema xwe bide qemerê bila. 2009 ew jî ji weşanên. Delal e hê ciwan e. Noş. Ev jî ji weşanên Avista derket ji xwe 2009. Jineke ji mermerê me. Berî te bi sê deqan ji vê rawestgehê bi rê ketim. Mêrekî ji Zêbeqê piştî min bi sê deqan li eynî rawestgehê peya bû. Berî sê deqan eyn li vir. Peyvên xwezayê û bihna xwezayê pir helbestê te tê. Belê. Hûn wergerê jî dikin? Belê. Werger. Kîjan zimanî? Ji kurdî bo erebî û ji erebî bo kurdî. Kîjan beş? Helbest? Helbest. Çîrok, helbest. Min bi xwe tiştekî pir ê çapkirî tune yanî destpêka min bi helbestên Mihemed Hemo re bû. Helbestvan Mihemed Hemo min berhemek wî wergerand erebî. We ji kurdî wergerand erebî? Ji kurdî wergerand erebî. Ya din gelek werger min di înternet de weşandin wê çaxê di Tîrêj de min kar dikir, malpera Tîrêj, malpera Hecelname me kar dikir. Bêtir wergerên helbestê di wan malpera de dihatin weşandin û ya din a çapkirî jî hevpeyvîneke dirêj bi hunermend Malva re çêkiribûn. Êca ew hevpeyvîn min wergerand kurdî û wî di albûma xwe de çap kiribû. Û ew ewa dî jî wek pirtûk hate çapkirin ew pirtûkê de. Ew albûm bû yanî tabloyê wî bûn û ew hevpeyvîn. Tu dema em bêjin helbestê diwergerînî. Erebî ya jî ji erebî wergerînê kurdî ferqekî çawa heye? Anî an li cem te? Aliyê weznê de, di aliyê naverokê de, di aliyê hizirê de. Ne yani bi xwe dibêjin yani a xiyaneta herî xweşik werger e. Yani biçekî zehmetiyê wê hene yani tu nikarî rihê wê helbestê wek ku yê nivîskar. Ez bibûre ez ser ziman dibêjim. Yani dema ku tu ji kurdî wergerênî erebî yan ji erebî wergerê wergerênî kurdî. Na ti zehmetiyê wisa tune ne mezin yanî ya te behs kir wezin ya destpêkê ez helbestê ê klasîk nêzîk nabim yanî ez dixwînim belê lê di wergerê de na helbesta a azad a serbest e. Ti zehmetiyê wisa zêde tune ne na yanî ez pê dihesim kurdiya xwe pêş dixim pê dihesim erebî xweşiktir dikim wexta ku ez tiştekî kurdî wergerînim erebî. Dibêjin ku dema helbest nayê wergerandin, dema ku merov helbestê wergerîne rihê wê helbestî dimirê. Tenê peyv dimênin. Wekî keseke ku helbestê diwergerîne ev Ev peyv çiqasî cihê xwe digire? Belê ew ew bi xwe afirandineke nih e. Ez dikarim bêjim rihê yê nivîskar dere aliyekî lê rihê te wek werger dikeve şûna wî. Yanî loma ew nivîsandina a di dua ye ji helbestê re wexta ku tu zimanekî wergerînî zimanekî dî ew ew dubare dibe yanî ew nivîsandina a dubare ye. Tu nikar bêji eyn eyne ew kopî ye. Na bi rihekî dî tê nivîsandin yanî. Yanî guhartin di hesta de çêdibe? Ziwabûn, Berê ew li gor me re dimîne yanî carna carna ez karim gotineke bi erebî hatî nivîsandin ez yanî lê dinerim na ez va ev gotina kurdî eger ez vêya bi kar bînim wek helbest kurdî wê bê xwendin xweştir e ji vê gotinê yanî wisa yanî çawa bêjim yanî ana gotinek kurdî dikare bêjê ev manakê dide, wateyekê dide lê ev gotin xweşiktir e ji vê ya, nermtir e ew yanî Yanî li gor wergervan. Tenê temam li gor wergervan dimîne îca. Li gor rihê te yanî ev gotina han naziktir e ji vê ya. Na ez ê vêya bi kar bînim ne eva din. Loma piçekî îca rihê te dikevî helbestê ne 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 ew rihê dî. Em bêjin dema ku we ew berhem wergeran û piştî xwedî xwend helwesta wî çi bû? Ew bi xwe razî bû. Em bêjin kurdî bû dema ku bêje erebiya wê xwend. Berê. Ew bi xwe razî bû yanî belkî ew kêfxweş bû ji ber ku ew bi erebî nanivîsîne. Ew tenê bi kurdî bû. Belkî li gor wî jî xweş e ku helbestê wî bi kurdî tên xwendin, bi erebî jî bên xwendin. Ji ber ku em bikin nekin em di nav ne tenê kurda de dijîn yanî em di nav ereba de jî dijîn. Carna me re dixwaze, me re hez dike helbesta min î kurdî bo erebî were wergerandin. Ne tenê ji bo ez pê bihesim va va bi erebî jî min dixwînin. Na, belkî ji ber ku tu dixwazî tu jî şanî wan bidên û va helbesta me jî heye, helbesta me jî ne kêmtirî a we ye. Loma hestekî wilo belkî bûyêr çêbû. Kesekî din nafikire ne erebek an jî kesekî din. Ez jî helbesta xwe wergerînim kurdî û nîşî kurda bikim bêjim heve helbesta min jî ne kêm. Belê hene. Yanî ana ereb bi xwe jî hez dikin helbestê wan bên wergerandin bo kurdî. Keçikek heye bi erebî dinivîsê. Yanî ana wextê cara cara pêşî me helbestê wê bi erebî wergerandin kurdî pir kêfa wê hat. Di malpera xwe de daxist li Kuwêt dijî. Yanî ez dikarim bêjim pê pir kêfxweş bû. No va helbestê min bûne erebî. Yanî bûne kurdî. Yanî ji welatê din belkî ê Sûriye ne zêde zêde ji ber ku em di nav hev de ne. Lê ev welatên din ê ku kurd lê najîn wek Kuwêt, wek Yemen hevalê me ji wir ji wan de re hane Tûnis, Mexrib. Wexta ku tu tiştekî wan bike kurdî pir kêfa wan tê. Yanî Pêwistiya têkiliyeke. Pêwistiya wergerê bi taybetî ji ji bo helbestê an jî ji bo edebiyatê çi ye? Ew yanî rihê me re firehtir dike. Yanî ana wextê ku ez tiştekî helbesta cîhanî ya dibêjin cîhanî yanî nivîskarekî cîhanî û hatî wergerandin bo erebî yan bo kurdî. Wextê ku ez dixwînim ez pê dihesim rihê min firehtir dibe yanî. Sînor Yanî ev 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 pir pêwîst e. Yanî ême ez pê re me ku tevgera wergerê pir zêde bibe. Yanî bera hema çawa dibe bera bibe. Destpêkê me re nikare bêje divê evaya perfekte 100% na. Em giş xizmet dikin ana. Yanî em giş di merhela ku kî ji me çi kare bike bere bike. Yanî bere ez tim xwe nadim şûn wela ez nikarim ez ji heq vî tiştî dernakevim. Na ez ê bikim ew hewldanê ku ez didim wê ew min fêr bikin wê ew bihêle hewldana a didwa xweştir bibe yanî. Yanî loma ez pê re me yanî ew sînor îca nema dimînin. Yanî em naxwazin fikra xwe jî tenê teng bihêlin wela kurdî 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 kurdî. Okê le lê alem giş bi hacet e yanî. Rast e lê ya me erkeke me heye ji ber ku zimanê me qedexe ye, zimanê me parçe bûne em mecbûr in ku hinekî ji kesê dîn bêhtir hewl bidin ji bo vî zimanê. Temam ez pê re me lê ew hewldanê han divê me re zanibe çawa ye. Yanî ana li gor min belkî nerîna min ne wek a te be, nerîna a yekî dî ne wek a min be lê li gor nerîna xwe ez ê hewl bidim wê xizmetê bikim. Yana wextê ku ez bixwînim helbesta cîhanî bi zimanekî dî, bi zimanê ku ku ez fêm bikim jê. Yanî Frensî nizanim ez ê yekî Frensî nivîsandî hatî wergerandin bo erebî ez ê bixwînim. Lê lê armanca min çi ye ji wê xwendinê? Ji bo ku ez mejiyê xwe bêtir vekim wexta ku min bi kurdî nivîsand ez tiştekî bilind bi kurdî binivîsim. Ez jî wê dibêjim. Yanî em bi kurdî binivîsin lê wergerî bikin bi hemû zimanan. Li gor baweriya te wê dî çawa ye? Em bêjin ew werger çawa wergera berhemê kurdî çiqasî Wergerandin çêdibe gihaya kî derê û di çi astê de ye? Ji kurdî bo zimanên din kêmasî pir in. Pir in yanî ev ev tişt me re dêşîne bi te tabî. Yanî ana eger em xizmet zimanê xwe nekin wek te got êdî kes nikare bê û xizmet bike. Yanî ana meselen ez ji destê min derdikeve zimanê han ev swêdî im yanî teb ez ne ewqasî perfekt im zimanê min ê swêdî lê ez karim alîkariya hinekî din bistînim ji bo wergerê. Yana min tecrûbak min çêbû min helbestê xwe xwendin ji hinekî swêdî re hez kir bike swêdî. Got got min fikre yanî wek fikre pir li gor kêfa min hat. Ez pê dihesim alemekî dî ye, ez pê dihesim tiştekî dî ye. Ez dixwazim bikim swêdî. Ew jî bi xwe bi swêdî û îngilîzî û spanî dinivîsîne. Yanî min jî xwest yanî çima na ka ez ka ez helbesta xwe bi swêdî jî bixwînim. Tev bera ne rihê min be, bera rihê wê be. Lê bes ez helbesta xwe wexta bi swêdî bixwînim ez ê zanibim ferqek çi ye yanî. Min ji yer bi swêdî digot fikra helbestê wê jî siyaxet yanî a dawî wê bi swêdî dikir yanî. Dawî bû pirtûk û hat çapkirin û yanî pir hat qebûlkirin, pir. Te dî quralek heye ya jî em bêjin rêgezek heye. Zimanekê ku hebe û edebiyata wî nebûyî zimanî bê nabê ya te. Em bêjin dema pirtûka Axîn Welat yek wergerandibê îspanî ya jî feransî ya bi zimanekê din eger ji erebî wergerandibê ew dibê malê erebî welew çiqa Axîn Welat kurd be. Lê eger ji kurdî hatibê wê demê dîrek kurd û zimanê wê tê naskirin. Nizam belkî belkî em pir li ser vê fikrê li hev nekin ji ber ku ez ne ez ne wisa lê dinerim. Yanî ana geleka bi erebî tenê nivîsandiye bi kurdî nenivîsandine lê kurd in. Gelek hene gelek hene. Merov dibînê mesela Bakur jî ew pirsgirêk heye û vê dema dawî Rojava jî heye. Kesên ku bi kurdî dinivîsandin berê niha dest bi erebî kirine. Ê dizane ez nabînim tiştekî şaş e wextê ku tu bi her du zimana binivîsî. Yanê na wextê ez bi erebî dinivîsim ez dîsa rihê xwe yê kurdî dinivîsim. Ez dîsa. Lê zimanê kurdî ji holê radibe. Dema ku em min got em berî niha jî min got hingam hemû em bêjin bi tirkî û erebî û farisî dinivîsin zimanê kurdî Ê rast e wexta ku li ser hesabê kurdî be wisa dibe. Lê wexta ku tu karibê xizmet kurdî bikê û bi erebî jî binivîsê yanî wê çaxê tu yanî xweskayê me ez karibim bi deh zimana binivîsînim. Ew belê belê. Dema me gelek nemaye. Ew dema te helbest nivîsandî te li Kurdistanê wî te li wê derê dinivîsan û tu niha li welatekî dûrî welatekî sar Îskendinavya çi hestê te çawa çêdibin li wî welatî û li wî welatî ferqî çi ye? Ferq pir e. Ferq ew ew guhertina ku di di hundirê te de çêdibe ew ferq e. Yanî ana wextê ku li welat me dinivîsand hestnî pir cuda bûn. Pir. Yanî ya destpêkê em di bin bandora zorekê de bûn. Wî tiştî dihişt wek çawa sîraek çêbibe. Helbest û sîra li hev nakin. Yanî pevçûn, helbest û pevçûn li hev nakin. Ême em berê yanî ême em dibin vê bandorê de me dinivîsand li li welêt. Em pê dihesîn pevçûnek di hundirê me de heye û wer tê û tê tê ka îca helbestê biafirînê. Li li Swêd Va jî wê bû. Yanî bêtir rehetî ket nefsa min. Yanî min bêtir xwe dît. Yanî ez karim bêjim li li Swêd min pir tişt wenda kirin lê lê min xwe dît. Yanî ana tu ew germiya li welêt wenda dibe, ew jiyana li welêt wenda dibe, ew ew jiyana ku tu dijî, ew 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 dilê te ê ku pê dihese tu dijî ew wenda dibe. Lê li aliyekî dî tu tu bi rengekî dî xwe jî dibînê. Baş e pêşerojê karê te, projeyê te tiştek hebe? Kar ana helbest ê bi kurdî gerek ez hesab bikim îca berhemekê derxim. Yanî zana li ser kar dikim û yeke dî bi erebî jî heye ez li ser kar dikim. Wekî dî çalakiyên min bêtir li mal in. Bêtir yanî hinekî ev jî ev jî problemek a Swêdê ye. Yanî ez pir bi dûr xistim ji gelek tişta. Hezkirina malê bi min re çêkir. Nuka ez bi tenê ez bi çi karim ez bi tenê di mal de çêkim. Belê. Gelek keçên kurd helbesta dinivîsin ayrê de aliyê edebiyatê de fikrek ke te hebe yan bêjin gotineke te hebe ji bo wan û dawî ji bo temaşevanan. Belê yanî ana îro wextê ez dinerim pir kêfa min tê pir pir wextê ez dibînim keçikê me dest bi zimanê kurdî dikin û dixwînin. Ne wextê ez li nûçeya dinerim di înternetê de ez dibînim li Efrîn Îro ev çalakî hebû. Îro filan kes hate diyarkirin, xelatkirin di alî muzîkê de. Îro ev kes hat xelatkirin di alî helbestê de, di alî zimanê kurdî de. Yanî ême bi xwe ez aciziyek bi min re çêdibe û çima di wexta min de ev tişt tune bû. Ji aliyekî dî de jî ez pir kêf dikim ku ku tiştê bi dest me neketî îro bi dest wan dikeve. Bi taybetî jî jin yanî ana ê me dest destpêkê me zehmetî dîtin. Yanî ana kêfa min tê wexta ku ew pevçûnên di hundirê me de çêdibûn û me pê dinivîsand û tedel me dibû îro li wan nabe yanî ew bi rehetî. Belê. Yanî rast me dema pirtûkeke kurdî dîtiba em gelek dilşad bûn wê rojê. Baş e spasiya te dikim. Serkeftinê ji xebata te re dixwazim û ez hêvîdar im her her sal her dem pirtûkê te bêhtir bibin. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja em vî hawî hatin dawiya bernama xwe heta careke din bimên xêr û xweşiyê de dem baş.